Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badîna Sad, bînerê bernamê Morkirin. Ebe careke dîsa xizmet xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziyabê girêdaye. Bînerê hêja weko diyar xelekê di borî de şik me li gel kandîdên lista 162 kir ku ewan jî dane diyarkirin bernamê xwe ka dî çi karî karin bikin dema digihina perlemanî. Di vê xelekê de jî me du mêvan heyne ew jî êk li ser lista parêzgeha Duhokê ya 162 êk jî ser lista parêzgeha Mûsil e. Bo bitir pêzayîne bila ew bi xwe xwe bidine nasîn bo we û bo cemawerê xwe. Hûn her du bi xêr hatin bo bernameyê Morkirin. Heqet pêşê de tu xwe bidê nasîn bo xwe cemawerê xwe û bo wan kesan ew ê dibin dengî dene te. Belê, navê min Nasir Kirêd Nasir e. Ez ji dayik bûyê sala 1979 me akinciyê komelgeha şariya me. Min bekaloriyos zanistê siyasetê we heye û macîster peywendiyê nîvdewletî. Karên bitir ez çalakvan bi warê mafê mirov û bi taybetî kemayetiyan eqaliyatê di Iraqê de. Min li gel gelek rêxirav nîvdewletî şor kiriye, bo nimûne UNICEF, duwacar jî min kar kiriye wek dadwerekî nêvdewletî di Komîsyona Lêpirsînê û Dadperweriyê de. Noke jî ser karê xwe yî berdewam di warê dakokîkirinê di mafê mirovî de. Serkefê bî înşallah. Seyda ku tu ji xwe bidê nasîn bo xwe û cemalê xwe. Belê. Navê min Newaf Salim Hesen Qîranî. Min bekaloriyos Luga el-Erebiyye li Camia Mustansiriyye heye. Ez xelkê Şingalê me. Min ez niha haliyen muderris muderris mecanen li kampa Şariye li mutewessit Şariye li Benê. Belê. Serkeftî bî înşallah. Mamosta Nasir Hekan bêjîn her kandîdekî ji birî ku bernameyê listê bi xwe bernamekî taybet danêtin ji bo bişe nav xelkê bernameyê xwe bidete diyarkirin. Wekû bijîn Kak Nasir ser lista 162 jimare 5 çî bername heye? Belê min berînoke jî diyar kiriye û ez her dê vê yekê bêjim jî çî ez kandîd bim yan ne, çî ez derkevim jî yan ne bime endamê perleman yan ne, ez hemîşe dê bergiriyê ji hawelatiyê di xelkê Duhokê kim ku girifta nebûna azadiyê li Duhokê ye. Her bacerekî taybetmendiya xwe ye, her deverekî taybetmendiya xwe ye. Duhokê girifta ya serekî ew e nebûna azadiyê. Ev ê azadiyê wekî dye di gelek buwaran de Duhok paş kevit, ji rewtê xwe yê rast û dirust dûr kevitin, ji gelek pêşkeftina, ji gelek babeta, ji gelek kêşe û girifta, di gelek babet siyasiyet hestiyar de ku peyva xwe nebit. Hemû jî girêdayî wê yekê ne ku azadî li vê Duhokê nîne. Tenê bo layenekî diyarî kiriye. Tenanet endamê wî layenî jî bi nav xwe de azadî nîne, niqarin biaxivin, niqarin helwêstî wergirin, ne li ser babetên neteweyî, ne yê siyasiyet girêdayî Herêma Kurdistanê ve, ne yê Iraqê ve, ne yê babetê komelayetî ve. Çend ku ez xelkê Duhokê me ez zanim giriftiya serekî li vî bajarî azadî ye. Peyama me min jî ya serekî dê ew bitin divêt em hemû we bikeyn azadî û demokrasî li Duhokê berqerar bikin û hingî jî xelkê azad e çi helwêstî werdigirt û çawa kar dike. Belê bo bijî bo serkeftina vê azadiya tu dibêjî ku tu kar li ser key pêtiviyê xelkê Duhokê çi diketin da ku piştevaniyê te bidije bo vê çendê? Xelkê Duhokê heta nû ke helwîstê wê neyê diyar bûye. Ji ber ku hilbijartinê di berî not hatine kirin net rewa bûn. Gelek kêmasî tê de hebûn, gelek girift tê de hebûn. Me çu cara nedizanî helwêstê rast û dirustê xelkê çi ye. Lê noke ew rêwşwên û teknîka Komîsyona Hilbijartinan girtiye ber ku gelek rêkêl sextekariyê û destkarîkirina encamê di hilbijartina digirt. Em çaverî ne vê carê li Duhok gorankarî çêbe çimku xelkê Duhokê jî zanî girifta wan a serekî çi tişt e ez bawer dikim her azadî ye. Belê spas. Kak Newaf feqet tişik bernamecê te çi ye bo xelkê? Yanî ku tu ser lista parêzgeha Mûsilî tu ya jimara 162 û teselsila te ji 47 a. Belê. Xwedê bernamecê me întîxabî ez wek şebab nizî li Perlemanê Iraqê de ez heqê şebaba bimnînim. Lên em şebab dîm di mexdûr niş mecalatê siyasî û yê seqafî û Îca ev wekû ez şebab mesela divê ez wan bimesilîm li Perlemanê Iraqê de û ez xasten muhasiba yanî bernamecê nuqta muhim ez muhasiba însîhaba van ew ê bûne sebeba însîhaba Şingalê muhasiba wan bikim. Ev nuqta muhim e li ba me. Lê tu karî bi rêya perlemanê yanî tu wekû endamek. Bêjî mihaseba wan kesan bike ew ê ku bîne eger ku Erê. Pazara te ji êzidiyan bûne qurbanî. Erê ev nuqta geleke muhim e li ba min. Xasita min divê ez yanî nuqta muhim a esasî ev nuqta min e. Ez mihaseba wan kesa bikim ew ê dibîne sebeba însîhaba Şingalê û keç û jinê me bi sebeba wan ketine destê DAIŞ de. Belê Kak Nasir geleka bêjîn armanceke heye bo xwe kandîdkirinê. Yanî armanca wekû Kak Nasir armanca çi ji bo kandîdkirina di vê xolê de bo Parlemana Iraqê? Yanî hedef çi te çi hedef heye? Armanc jî her girêdayî peyamê wekî pisyara te berî noke kirî min qenaet heye bi hukmê texesusa min di xwendinê jî de ku li ser mastera min li ser demokrasiyetê bû li Iraqê. Eger şansê mana demokrasiyetê li Iraqê ez geştime wê qenaetê ku sê rê li her civakekî li her Welatekî li her netewekî sê rehê ne bo demokrasîbûnê. Yek ew e ker nuxbeya destebijêr yan desthelata siyasî bi xwe ya baş bit qenaetê bînitin ku divêt azadiyê berqerar ketin û welê biketin rê bidete xelkê dî jî mimaresa karê siyasî bikin û tenanet gurankarî ji desthelatê de çêbitin û ew di amade bin alûgorê di desthelatê de bikin. Rêka duê ew e Heke ew nuxbe, ew destebijêre qebûl neke, destberdayî desthilatê nebitin, azadiyê qetîs ket, gelek hesir ket xelkê, nehêltin bi raperînê yan bi şêweyê serhildan yan şoreşê gorankariya siyasî bête kirin. Rêya sê ew e fakterekî derekî ku hêzek yan layenek yan qeweteke meztir ji wê desthilatê bêt maytêkirinê biketin û azadiyê berqerar ketin. Boçûna min li bajêrê me rêya sê ye. Belê, min nevê digihte astekî ku xelkê Duhokê ke Kurd in dijî deselateke Kurdî şêwe raperînekê bikin yan serhildanekê bikin welê bikin guherîneke regûrîşeyî di dam û dezgehê deverê de çêkin. Ne, rêka fakterê derekî ew yasa û rênmayê ciwanê Parlemanê Iraqê derkeftîn zamin in ku eger li Duhok bêne peyrewkin ev bacê re jî çêbitin. Ev bacê re jî bête di cihê xwe yê rast û dirust de rêrewa pêşkeftinê li vî welatî de. Yanî li 2003 û 4 û 5 wextê bîdayeta guherîn li Iraqê çêbû rijêma Saddamê hatiye rûxandin ku fakterekî derekî mayê têkin di Iraqê de hate kin ji bo hindê demokrasiyetê li Iraqê berqerar kin. Me bo sê çar sala di mîdyayê di xwe de di qenatê di birêzê di wekî we de me hat got em dê demokrasiyetê beyne Bexda. Em Kurd, tecrûba Kurdistanî ya Herêma Kurdistanê Dê beyne Bexda. Pêçewane noke lê hat. Ewan şêwe demokrasiyetek heye, şêwe azadiyek heye, firerengiyeke hizbî ya êkcar mezin heye. Li me îflicbûna parlemanî û hikûmetê û derkirina kesayetiyê diyar û tecawizkirina ser çalakvanê siyasî û kesayetiyê siyasiyê diyar û serokê lîsta û Hebûna qêrane de. Hemû tiştekî jî li vê deverê welê kirin kes boy nebit axivtinê hizbeke diyarîkirî nebitin yan endam û layengirê wê hizbê te nebin. Sereray ew qeyranine û ew giriftên vî welatî yên ku li gor raporteke Amnistiya Nêvdewletî dibêjin welatê 14 qeyran e yan hikûmeta 14 qeyran e. Qeyrana ji hemû mezintir jî ez dibînim azadî ye. Ke azadî heba gelek ji van qeyrana dê şefafiyet êne behs kin û belkî çareserî jî bihat vekirin. Tu bînî kak Nasir, bînî gelek caran xwepêşandan li jin deverên kesk têne kirin. Yanî ew bitir azadiya xwe dibînin, daxwaziya mafên xwe bikin. Boçî heta niha bi hemdeh sala dijîn bajarê Duhokê di van qeyranan de, di van êrîşan de dijîn. Bijîn îxtîtafkirina hindek kesan, berna kuştina hindek kesan ser şara ew rojnamevana wan. Yanî baş e heta kengî ev xelkê me bêje Duhokê di rabite ser xwe. Wekî te gotî me negotiye şerekî em raper dijî hikûmeta Kurdî tiştekî bikin, belkû raperîneke azadane bi xwe bikin. Her çû nebitin daxwaziya mafên xwe bikin. Ew xwe ev pirsiyare hemû xelk jî bersiva vê pirsiyarê dizanibin lê du îhtîmal hene. Yan ev mamostane bi dizî ve mûçekî werdigirin û barê jiyana wan gelekî baş e, bi xweştirîn şêwez jîn û di xweşguzeranî de jîn hewce nake dibêne ser cada û mamostayê û fermanberê di Silêmaniyê dipirsîne yan jî tirsa. Ev hilbijartine di vê bersivê de heker xelkê barê wan jiyana wan e xweş e û ji ber hindê nayêne ser cada û daxwaza mafê xwe nakin diyar e jiyana wan e baş e. Heger jî dengdan bi şêwazekî dî kirin û bi tiliya xwe nav destê deselatdar çavê deselatdarê vê deverê kir gotiye ve têkçûna jiyana me û barê jiyana me hokar hûn in ev em dengî nadeyne û dengî deyne xelkekî dî bedîlekî dî ke bi qar jiyana me xweştir ket. Yanî heke meselan ji sibê doh hemî jî rabite ser xwe bijîn xwepêşandanekî biket aya meqûl e ew hikûmeta deselatê wan Bajarê Dokê xirê sijnê ket yan dê ew ketin? Ekîd ne, bes ew ê destpêşxeriyê dikin hemîşe girift bi wan tête çêkirin. Man her xwepêşandanek, her herakeke ji vî şêweyî. Komaleke, hindek xelk in, grûpeke dê xwe lêk de dê bînit ku xwepêşandan çareser e ku peyama xwe bigihîne sultê wextê deselat deriyê xwe digirit, qenalê xwe ragihandinê digirit, nehêle çû deng bênê. Di tu ê ser cadê, cadê girî, da hindê serincan rakişî ku were min ev girifta hey. Li her grûpekî li Dihokê wextê çêdibit da bizaveke ji vî şêwazî biket mayê têkirin tê de tê de Girift bi wan têne çêkirin û metirsî ser wan çêdibin derencam têk çin. Heke hewl hebûyne xelkê mihawelekî ne, xelkê Duhokê jî ne ji çû bacêrê dî kêmtir e, çalakvanê siyasî wê di medeniyê di biwarê mafê mirov li Duhokê heyîn ne ji çû erdê dî kêmtir lê biwar nayête dan. Nahêlin karê xwe bikin. Belê kak Nawaf, heke bînî alî te jî hedefa te çi te xwe terşîh kirinê bo vî parlemanê Iraqê? Hedefa min pa min got min got ev dewrê me jî li parlemanê xasatan em ê şebab em dewrê xwe bînin parleman de. Ez dibînim wetanoka em dîme mexdûr ji emeliyet siyasî wan. Heke em çima parleman de min got ez jî weva mukerrera teqrîben suala cewaba me. Ez van kesa muhasebe bikim ev ê bîne sebeba insihaba Şingalê. Behsa Şingalê dikey ew dikey. Li sê heşt dinya Xrizançî li Şingalê çêbû. Yanî nêzîkî 8000 keç û jin û zarokên me di nav destê DAIŞ de man. Hezarata jî heta niho nav gorên bi kom de ne. Dîsan jî nêzîkî 400 hezar êz yanî ayînekî kamil dijîn, dînekî kamil î aware niho nav xîbete de. Yanî ev hilbijartine yanî axiftina te çi bi xelkê Şingalê ku careke dî dengê xwe nedene wan kesan ê ku li sê heşt di nav destê DAIŞ de heye deng. Wela axiftina ji wan kesa re, ji wan xelkê me Şingalê re binê kî bûye sebeba a wan ev niha li çadira de dengê xwe nedine. Heke kî qayime bê, heke kî kes bê, heke ez bim, ez sebeba vî mesela ev hizba ê ketî sebeba insihaba Şingal bê, Min navê dengê xwe bidine vê listê. Kî liste bê bidûn îstîthna. Kî liste sebeba a însîhaba Şingalê min navê dengê xwe bidinê. Lên xîret ji kê rojê re? Em hemû zanin kî sebeba a însîhaba Şingal e. Em hemû zanin îdare li destê partî de bû. Yanî ma me dît em ez wekû xelkê Şingalê îdara hemû li destê partî de bû. Yanî malekê nikarî ji derekê çe derekê tehwîl bibe ille bi muwafqa asayîşê anîbane. Cêşê Iraqê mewcûd bû lakin tiştekî destê wan de nebû. Ensirê asayîşî li cêş re bû. Ki tek nedihêlan derwazê ille bi emreta wan ba. Gundê di ma tehta seyterê wan bûn. Li vê yanî ew ew sebeba reîsî ew in yanî ew bû sebeba keç û jinê di ma. Lê ma me xelkê Şingalê Berî hingê me got, berî hingê me got diyabe dora me tewixandiye, dora me Tilehferê birîn, Mûsil birîne, Rebîa birîne, tişt derek nemaye. Bes em mayne. Were em jî em xelkê me got got em ê keç û jinên xwe eqeş min bine Kurdistanê. Serbest Babîrî nehêla got na em xwîna me heta ez li Şingalê şehîd nebim Ez nahêlim yek tearudî Şingal bê. Serbest Babîrî şehîd bû? Ev en hûn zanin. Îja em lelesef şedîd em ne weke got navê derket û xelk neda ca mesela mecal nedane xelkekî birevin. Wan ew bi xwe mecal nedane xelkekî birevin terampêlê di wan û ê di wan di eskerî mecal nedane xelkê birevin wan şara girt. Teban bes şara Lofa tinê li çiya de bû. Ewan şara girt mecal nedane xelkekî xelk aîlê xwe xelas kir. Baş e Kak Newaf, ew metirsî hende we dîtî yanî tu ji yek ji wan bûyî yanî di çiyayî de çi ji tirsa û çi ji birsa û çi ji ew manzarê tu we dîtin li wê derkê yê kuştinê û xelkê birsî wan zarokê te hatîne mirîn ji birsa û têhna û bê şîrî. Aya metirsiyeke dî heye ku îro ke xelkê me tirsetin Ku biçit bi hurriyeta xwe dengê xwe bide yekî. Yanî heta ew metirsî Metirsî heye. Bes me divê xelkê me jî ta em wê rojê bifikirin. Ew roja bi serê me hatî me divê xelkê me netirsê û cir'et çe ser sindoqa. Cir'et çe ser sindoqa. Cir'et çe sindoqa. Şexsê munasib wî îxtiyar ke heke ew şexsî li hizba partî de bê û heke çi bê. Lakin bi tîcahê êzdiya tê bişixulê. Tîcahê êzdiya tê bişixulê. Bes em em dibînin ev em dibînin ev tiştekî gelekê xeter e. Niha wê wî wî te'dêl li kempa dikin. Fî sebîl bes dengê xwe bigire qayma wan. Ema ez kem reş e ez çûma kempa Dawidiyê berî sê çar roja ye. Pirsiyar ji min kir şirtî got heke hûn mireşih heyne min got belê ez mireşih im. Got heke tê yeketî partî min got heba ez mireşeh im beled demokratî ye. Ez mire got ne heke tê yeketî bî heke tê partî bî derbas be. Tê yeketî bî çênabe. Malûmat me wisa hatiye. Kempa Dawidiyê. Kempa Dawidiyê. Ev bîne xelkê me xelkê me ne ji ber sewta. Xelkê me divê bibîne eva eva tî zanî hişke vê fermanê ma no ez mamê xwe ev ev sê sal em neyne çar sal hişke wisa xelkê xwe nedî hevalê xwe ne ji ber tirşê xelkê me divê bibîne yanî min silavê lêk bikin. Lakin mena kirin û nehêlan ez derbasî kempê bim. Îca em em ji xelkê xwe me divê bi hurriya xwe ciret çine ser sindoqa. Şexsê munasib wî îxtiyar kin da karibin rojekê heqê wan bibe da ji vî miletî re bişixulê. Karin rojekê heqê wan ji wanê dike bûne sebeb. Lê nuqta min e her esas ez rekizînim kes ez bi ser ez çima perleman de her esas ev şexse bi kul muhawela xwe ez divê ez van muhasebe bikim. Kak Nasir, bijî kak Nav behsa Bêjîn ew ê kir, kampa kir. Tu ji xwe kandîdê ser lîsteya 162 li parêzgeha Duhokê. Geriyanê tu we çawa dibînî bo xelkê? Aya rêgiriyek heye li pêşiya we bête girtin? Rêgirî hemîşe li Duhokê hebûye. Yanî bo no berî sê çar rojak serokê lîsteke diyarî kirî çû bajarê Zaxo sivkatî hate pêkirin û dest dirêjî hate ser kirin. Yanî may tê kirin karê komîsyonê de tête kirin. Berdewam lijnêt hizbî yê partî, Partî Demokratî Kurdistan, seredana malêt xelkê dikin hûn çend kes in, çenda mafê dengdanê ye, ka jimarêt kartê tu yê dengdanê, çend kes Ewropa ne û hûn çi dikin û dê çawa kin û yanî qeleqekî wisa li xelkê çê dikin ku tu di bin sansorê de, bin çavdêrî de em dizanin tu dê çi kî. Me ageşte heye, ne li vî. Dê her ew bitiya em bêjine te. Here ber derê ev cihê dabeşkirina kartê dengdanê. Dewa cuda kadrê wan bi şêwekî fezîle ye. Mayê tê kirin di karê wan de tê kirin. Gelek xelkê kartê wan ê dengdanê nehatiye her çend e çûyne xwe wextê demê nûkirina tomara dengdera çûbûne ger kartê wan nehatiye. Gelek kes û karê min nehatîne. Her çend e tecîla biyometriyekî asteng bo xelkê bi şêwekî giştî têne çêkirin. Başa wekû lista Yeketî Nîştimanî Kurdan ya 162 we seredana cihekî kî ye ku bo van riftarê pêşiya we derketî kirin? Serdan heyne lê sûc dît êne dan ku em maytêkirinê di karê wan de nakin û komîsyon yê serbixwe bes wesanîne bi rastî maytêkirin di karê wan de tê tekin. Tenanet li ser ragihandinê di xwe jî hindek babetê dît azrîn werê dikin ku bi hizra xelkêş babetekî dî lab din ku ev hilbijartine bo hindê tu dê çî pêşkêşî xelkê xwe kî. Xelkê bi hindek giriftê dî ve mijûl kiriye. Ji bîr kirine wan bi xwe jî ku hindek soz dayne xelkê dê jiyana wan baştir kin. Hûnka xelk berev tund û tîjiyê biriye û tund rewiyê. Werin dijî lîsteke diyarîkirî bisekin, werin dijî kandîdêt hizbeke diyarîkirî bisekin, werin posterêt kandîda bidirînin, fliksêt kandîda bidirînin, ji cihê baş. Ew diyarda dirandinê li Duhokê bêjîn bes lîstên ku ne desthilata Duhokê dane yan jî. Hindekê di xwe jî dirandin bes bo hindê dabîn hê em ê me jî dirandin bes ê wan Xwe kandîdê di hizbê Yani me dibînin ev ev barana hatê xireke yanî bes me dît li stedîn kandîd tesilê wan neman. Yê wan hosa mabûn wekî berê nizam çi. Taybetî ê ketiyê niza baran gelek dijî me bû tesilê me xir diranin. Kandîdê wan a resîfê digirtî. Kandîdê wan bînayetê digirtîn. Kandîdê wan trafîklaytê berzekîn. Kandîdê wan îşaretê mirûriyê berzekîn. Mefûza xelk çi dê wan bidirîn heke ev xelk e. Yanî ser ser xet serîa Duhokê kandîdekî diyarîkirî xwe resîf kamilê digirtî ne li cihekî û dua. Wekî komîsyonê jî biryar dabû ku xîlalî sê roja da ku tiştekî bikin ku bêne cizakirin yan list yan ew kandîda be. Bes mixabin heta nojê û biryara ma. Çiyayê Duhokê girtin, çiya girtin û hesir kirin û tam trafîklayê digirtin û daîre girtin û ew xelk xir vî tiştî dibînitin. Ji rûyê qanûnî ve ve tecawiz e. Mefrûza ew kandîdê vî bajêr ne, ew dibînin ew hizba pês, ew dibêjin her bi zorîna dengî bo me ye, ka te vêt ew helmeteke hilbijartina nermûniyan bikin, bi hêdî biçine nav xelkê, ew dibêjin me misoger e dihok em her xir kandîd em dê bên. Pa ev tundûtîjiyê çi ye? Ev hindek filîksê çêkin hindî bînayetane. Bo heke te karek kir bit, Heke te karek kir bit û xelk zan tu çi ne hewceyê wan poster û fleksê mezin e jî. Ev çar sal ji dewra çûya hilbijartina heta noke baştirîn derî vebû heke te timûh heba, heke tu bişê xizmetek heke te tiştek vê heye te xwe erz kirî îro ke karê te axîr be. Ne wênê te yê. Flaşiktora serdanê û çiya de bînê xwarê û bînayetê sê çar tabiq de bînê xwarê û îşaretê mirûrî bigrî û trafîklayta bigrî eva kawate te çû negiriye. Tu xwe tişnû xwe nîşa xelkê didî. Mamosta gelek cara ji hindek dirûşmê ser tasvîr wênê wan yanî hejmara xwe Netewên Yekgirtî jî niqarin ewan dirûşma cî be cî kin. Yanî heta kengî xelkê me dê ser van xewna bijî. Bawer ke ez xwezî xelkê dirûşmê ser fleksa xwendbane. Ez bar nakim bixwend rastî. Yanî ew flekse tindî dinyayeke saet kete ser û çavê tu yan ev çendê çê kiriye ev el kiriye ev eşîreta me pismamê me ev çiya girt û ev geliye girt û ev trafîklayta me heciz kir û yanî xistine di qalibekî de ku hema aslan Helbijardin jî ji mena xwe ya rasteqîne betal kir yanî. Rastî diyardeke gelek neyê ciwan e. Heke rast e tu hizba zorîneyê li Duhok, tu zorîneya Kurdçiya Duhokê te misoger kîne. Ev ê kandîdê di hizbê dî, ev ê tu dibêjî Kurdçiya li vê dernayên vê ewan çobane bînaya dagir kiribane û trafîklayê digirtibane û hemû tişt dabçekê xwe nîşa xelkê kin. Dabîne ev e mijê tên belkî hindek denga bi xwe bînin. Tu dibêjî yê di me ne, eva dî ye zêde çi ye? Tirsek e. Kak Nawaf, Hakan bîne alê Şingarê ve niho to ku xelkê Şingarê bêjin wez'ê Şingarê nihoy ça ye? Walla wez'ê Şingalê yanî xerabtir lê nayê. Xerabtir lê nayê yanî nizam çi bi wesfim ji te re. Kehreba nîne. Yanî bes wextê întîxaba niha wextê întîxaba ye hereke niha heye. Hereke bi çekê ji hikûmeta Iraqê ve jî heye û pa Kurdistan Belê wele tiştekî baş heye rê rê hatiye girtin. Ew rêya Sihêla yanî girtina rêya Sihêla çend Ew rêya hatiye girtin ew ew bo xelkê Şingalê gelek yanî gelek girîn e. Ew rêya hatiye girtin alem no xelkê Şingalê wextê çiye Şingalê sê çar başê re ew heta digehe Şingalê. Yanî gel vê were çiye dewletekê û çiye baştir e. Li vê were çiye Mûsil çiye Tilehfer çiye Tilehfer û nû digehe Şingalê. Li nimka mezin rê vekin du saet in, du saet in û sehelî û çi tesîra vê rê nîne, çi tesîra vê rê nîne pêşmerge û hikûmeta a çi tesîra vê rê nîne pêşmerge û hikûmeta Iraqê jî ne pêkin tiştek nîne neket çi kete nêva wan de xelas çû bes Şingalê nebûye ne sebeba Kerkûkê ye. Şingal kê derê û Kerkûk li kê derê. Yanî Şingal ev ser muhafaza nîne, Kerkûk xêr muhafaza ye. Yanî ne bila tişt hemû bibe ser hesabê Şingalê. Ya tiştê me em dibînin hemû ser hesabê Şingalê ye. Ev rê tesîr gelekê li miletê me kiriye. Yanî niha mexen nifûsê evê te dî me wextê Şingalê nîvekê ne nîveke xelkê Şingalê hemû mistemserayê xwe nanîn. Bi sebeba quweta tîde û quweta zor. Yanî ne li hegî mustemsekayê xwe rakin. Ew bes ruha xwe jî xelas nekin lilesef. Yani gundê Koço gundê Koço ya bes yekî li şixul ba ya yekî li xaric ba. Ya yekî sitfe li wê derê ne ya yek nefelitî. Ê hatiye girtin û ê hatiye kuştin û keçê di wan heta niha wî têne firotin. Ne besê Koço bes xastan tiştekî mesela yê taybet Koço. Taybet gotê Koço gelek tesîr hate kirin. Yani kes kes nematî de. Kes nematî de. Û keçê duan niha hemû bajara ew têne firotin. Tiştê ev keçê tên jî ev keçê tên jî taban ticara vê jî tê kirin. Ev keçê tên ticara wê jî tê de kirin. Yani ticaret tê kirin, mektebê di wan ala esas ew înqaz dikin, ne ew înqaz dikin. Keç têne xelkek înqaz dike bi du sê wereqet dolar, du sê wereqet dolar xelkek înqaz dike. Ew têne dikine sim'a xwe liyom ser Facebooka neşir dikin ev filan keça êzdî me mekteba mextûfata herr kir, înqaz kir. Taban ew keça êzdî neçûne ji wextê te yek înqaz kir lazim e tu çî ji Ji mirinê derînî, ji cihê xeter derînî. Ew inqa, ew inqaz e dibîjî. Ne keçik gihişte Duhokê, ber avê çî derînî dibîjî. Ev keçik hate îro mekteba mextûfata aniye e Kurdistanê. Sebeba ji gelek tişt hene. Şingal yanî bi zehmet tiştek bête kirin. Em ê lî dinêrin. Em ê lî dinêrin bi zehmet tiştek bête kirin ke ev heke ser vê siyasetê me şiyan heke ser heke xelkê Şingalê ji xwe re neke gaznama ji me ye. Gaznama ne ji xelkê Duhokê û ji xelkê dî. Em em xelkê Şingalê ne em zanin çi bi serê me hat. Mefrûd em tiştekî ji xwe re bikin em zanin çi bi serê me hat rojekê. Belê kak Nasir heke bêjin di nav awara de niha metirsiyeke mezin bi wan çêbûye ku di hilbijartina de ya bêjin meşrûta û nizam ya bayometrî wan heye. Ew. Metirsiya dilê wan kirî ku du zerf tên. Zerfek navê wan ê serê zerfê dî jî ya listê wan e ku ew zerfê navê wan serê elesas diçit bo aliyekî siyasî yan diçite bo dezgehekî emnî. Ev heta çi radeyê rast e yanî? Ev xwe ew lanekî siyasî propagandê no ket nav awara de diket di kampê de awara de dibêjte ev hilbijarine jî wekî referandomê ye. Te dît referandomê xelkê deng da û wereqa wan a dengdanê êxse zerfekî da û navê wan ser zerfî nivîs. Hêvarî her wan bi xwe vedikir. Rastî jî referandomê wisa bû. Bedaxwe Ev jî yanî. Na. Ev bi wî şêwe nîne. Rast e dê ew kesê aware yê bi kêr dengdanê bê dê çi dengî det. Û wereqa jî dêxine zerfekî de û melûmatê tu yê kesî dê serî zerfê nivîsin û dê êxine sindoqê de. Lê ew sindoqê bi hîç şêwekî li wê der nayête vekirin. Çita merkezekî mezin ê erd û ferzê. Hemû layenê siyasî tê de amade ne. Ew zerf dêne vekirin ve piştî tomara dengdaran bi wan tête çêkirin. Yek kesî mafîne berê xwe bidete wereqa dengdanê. Wereqê dengdanê dêxine sindoqeke dî de tenê wan zerfa cerd dikin. Ku bizanin iş rêja diyarîkirî bitir nehatiye meselen ser 50,000 kesa re mafê dengdanê li vê derê jimarê deqîq nizan belkî yeke kak Nawaf bizan paşî bêjtin. Belkî 100,000 kes çû dengdanê yan 80,000 deng hate deng zêde ne. Di berawer de tomara dengdaran ê tekin gel ew kesê çûne dengdanê. Heger xelel tê de nebû dê ê te edû ferz kirin heke ne dê gelek sindoqê ne batil kin me heta û dê ne sotin. Şinû dê Wereqê dengdanê vekî ka kê deng daye kê. Kes nabînet, kes venaket, kesî bo hîne bizanetin ev zerfê navê Ekrem yan Nasir li ser deng daye kê. We ed û ferz jî li Duhok nayête kirin, li Mûsil dête kirin, merkezekî gelekî mezin bin çavdêriyeke tund de ya hikûmeta Iraqî bi amadebûna nûnerên hemû kiyanê siyasî. Ev tirsa bila dilê xelkê Çima tirsê nîne li ser xelkê? Hiç şêwekî lê ev e rastî jî divê kanalê ragihandinê kanalekî wekî berê jî vê rolê bibînit. Hewekê van du sê roj dimayekê biket bo şiyarkirina xelkê ku ew propaganda tête kirin nav kampa de wesa nîne. Kes nizanitin û kesî jî heq nîne wî zerfî veke bizanite deng daye kê û li hemû wêstgehê dengdanê jî çavdêrê di me yê têketî nîştimanê Kurdistan bi xwe dê tê de te amade bin. Belkî layanê dî jî nizanim karin wê rejê hazir kin ku çavdêriya prosa dengdanê bikin yan ne. Em hîç şêwekî nahên yek sindoq bête vekirin. We çavdêrê me tedrîbkî ne bo yekê yek sindoq destkarî pê bête kirin yan vekirin hema pêk ve me hetê xirê dê sojîn. Hîç şêwekî qebûl nakin we sindoqa dengdanê bibûre. Sindoqa dengdanê bi hîç şêwekî li dîfrinmayên komîsyonê, dîfrinmayên hikûmeta Iraqê li wêstgeha dengdanê, li merkezê dengdanê nayête vekirin. Dê çûne bingehê Ed û Ferzê li Mûsil bin çavdêriyeke tund a komîsyonê de. Çunke gel Duhokê bêne vekirin em zanî destkarî tê de yête kirin rastî. Çunku ne wekî şêwazê dengdanê li Duhok. Xelkê aware ne wî şêwazê. Duhok yekser Ed û Ferz diket û kes nizanit kengî deng dake û cîhaze gelekî pêşkeftî ye. Lê Li kampa ne pûşî waziye bes em xelkê piştrast dikin bê dû dilî biçine hilbijartina û tirs di dilê wan de nebit. Yek kesî maf nîne sindoqa dengdanê veke dê çite merkezekî taybet ê Edû Ferz li Mûsil bin çavdêriyeke tund de dê veke dengê tey parastiye azadane dengê xwe bide û wijdan dengê xwe bide ji çû lehana jî netirse. Yanî dîda de kes nizantin kê deng daye wekû bêjin wekî safa referandûmê yanî nav û ew tişt. Hîç şêwekî qet'î hebe kes nizanit. Ya referandûmê babetekî dî ye me nevê ser bi axim jî ka dengdan li nav kampa çawa hate kirin. Vê carê ne pûy şêwazî ye dengê her kesekî parastiye kes niqarib zanitin zerfekî veke çî kesî deng da kî. Piştrast bû ji vê yekê. Belê kak Newaf yanî hema bêjim ya pisyare ji bo te jî. Çî metirsî di her dîsa bêjim çî metirsî no ser awara he nav kampa de yanî duê jiyana nexweş de ku na bijîn kehreba dirust e ne ava dirust e ne xedematê dirust e ne erzaqekê dirust bi wan tê te û nêzîkê ve 4 salan di nav van arîşa de jiyana xwe derbas dikin. Aye de bo çi îro ka tirsit kun ku azadane biçin dengê xwe bidetin yan jî ew metirsiyê dê hebetin ku wekû kak Nasir daya diyar kirin ku çû metirsî ser wan nîne. Ew lista du lista de yên êk diqet erd û ferza wan şik dibêjin li bingehekî serekî li Mûsilê te vekirin. Yanî çi dibêje xelkê xwe? Xwedê ez dibêjime xelkê xwe rast e methalan ewan tirs dît, ewan gelek tirs dît û gelek zilmî dîtin ji ji wî ticahê ka ew niha Ji wî wî tijahê ka bûye sebeba awêtê dîsa ji wî tijahê ditirsin. Bes me navê vê teqê me navê bitirsin û tiştek nîne. Ne weke methalan weke Kak Nasir got çi metirsayê nîne ser wan. Me divê çine bi cir'et çine ser sindoqa kes nizanê dengê xwe daye kê. Ew şexsekî ji xwe re îxtiyar kin kes nizanê û ew listegê ji xwe re îxtiyar kin. Yek nizanê dengê xwe daye kê. Çi bi tirsî ser wan nîne bi Xwedê. Û kes feydê li wan nake. Ev nehê ta dinê li van kempa de bin. Ev kempa ka çi halê wan gelekî xerab e. Halê wan yanî halek wisa bes e, xerab wisa bes e. Îca me divê vê teqê bi cir'et rabine ser xwe. De em jî karibin heqê xwe bibin weke hemû xelka. Em xelkê Şingalê dîma em zanê çi bi serê me hat. Keç û jinên me wî têne firotin. Em êd mayî jî hinek li xaric re derketin, hinek li dewleta re, herekî li dewletekê re derket. Hindek li Tirkiyeyê, hinek li Sûriyeyê ne. Dewlet, çi dewleta çê ne tu xelkê Şingalê tê dibînî. Başa ka bi xêr tu çê Parlemana Iraqê de dikarî çi bikî bi wan aware? Xwedê bi wan aware. Ez ewel şî min vê ya mesela em vegirine cîwarê wan. Ew ji xirê giringtir. Ew ji xirê giringtir. Em dî em dîm ne lazim e em niha aware ê Şingalê li sicnê deyne. Kes nikare derkeve ji kempê ya bîja Bab Nîzam û kes nikare derbas jî bê ev sicn e. Sicneke û lê sicnê deyne. Lazim sicneke meftûh. İqama cebrî. A sicneke meftûh e. Ez niha çima nik nik hevalekî xwe heke heke ne bi dilê ê wî wî şirtî wî ticahî de ticahekî wî ye. Heke ne weke wî çima ba êke wî bi vê nahêlê. Êke wî bi vê nahêlê. Bêje em ez em ji bin van zilmê derkevin. Em hedefa me ez ev ekîd ba îadet nazihîn. Ekîd ev tiştekî gelekî muhim e. Û me jî divê ew jî da meselen dengê xwe bi cî diqe bidine êke bivên da em jî karibin tiştekî ji wan re bikin û em hedefa wan bi cî bînin. Belê kak Nasir, berî çend rojeka di lêdwanekê de kesanekî ku xwe dan kesanekî bernas nafê ziyade û serokê bingehekî û ku lêdan de dibêje dengên êzidiyan bo aliyekî siyasî tinê ne. A dengên êzidiyan bo aliyekî siyasî bin we ser çi esasî xwe reşeh kiriye? Hûn wekû aliyekî dî yê siyasî wekû ser lîsteya Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan. Diyar fera hemû xelk yek rastiyê dizanit ew e ew jî ew e çu cara dengê tê ketiyê dengê tê êzdiya bo layenekî diyarîkirî nebû hemîşe Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan dengê cihê rêzê û baş di nav êzdiya de hebûne li hemû komelgehê tê êzdiya hemû cihê tê êzdî nişîn ev e berî rûdanê di sêzdehî heşt 2014 û vekişiyana Partî Şingalê û Ew karesata mezin, ew tawanên mezin ji dijî Êzdî hatine çêbûn ji hokarê vekişandina wan. Vê carê xelkê Êzdî hişyartir e, bila kes musamê ser dengê te Êzdîyan neke. Divêt Êzidî sizaya wî lanî bidin yê bûye hokarê wê karesata mirovî ya mezin. Eger Êzdî helwêstî wernegirin û dengê hev bidene wê layanê bûye hokar ew tawanên mezin dijî Êzdî hatine kirin her dengê xwe bidenê, kawata hingî xelel te Êzdîya de ye. Xelel civakê Êzdî de ye. Divê di vekolîn ser bê tekin hokarê di vê vê şikestina ya derûnî ya însanê Êzdî çi ye. Kes xwe bi wê yekê germ neket û ez dibêjime her kesekî jî, her kadrekî Êzdî di her layenekî de bidin. Heke ev xelkên weke wekî Kak Naf amaje pê kirî di kampa de nebane bin rehma wan û desthilata wan de dê wan diroze li derê malê Êzdiya kiribane heta hindek denkî nabane bes pê keramet û rûyê xwe pê spî kiribane. Ez cihê daxê ne hikûmeta Iraqê ne Cihetekî nîvdewletî nê herêmî ye ve çar sal em hawar dikeyn awara vegerîne cihê xwe. Kerameta însanî awara hatiye teştikandin, wereqeke fişarê bo hilbijartina venegerandine dengê wan. Bila biçin Şingalê denga bînin. Nav awara de xelk welê kiriye tirsandiye me nûke behsê wê yekê dikir çi bi serê xelkê awara tête kirin. Bila kandîdê wan biçin li Şingalê bi xwe bangeşê bikin. Bila biçin nav xelkê. Bila bes rêya sihêla vekin. Ka cire kê ka kê mînê li vê derê? Ka kê li wextê denga biçine Şingalê? Bes ew ê dizanin ewana çi kirî, çawa ser kampa şol kirî, çawa xelkê tirsandî, çawa xelkê bê îrade kirî lê me hemîşe bawerî bi îrade takê êzdî hebûa. Ewa ku nîşa te detin li ber çavê te ji bo hindê da doxê xwe pê pariz naxiyê da ne ewa. Hilbijartin jî ya nax ya umq ya dilê kesê êzdî û her deng derekî diyar diket. Bila ser wî guhî nenivin. Êzdî dengî nadenê. Ev çi bi mufacaat Akîd mufacaat nabê me de dengî denê yeketî. Belkî dengî nedenê yeketiyê jî. Belkî dengî dene layenekî dî jî. Lê ew ew kesê ku ser wî guhî nivistî êzdî dê dengî dane partî bi tenê partiya wan, Partî Demokratîk Kurdistan eva bo hokarê keftina Şingalê diyar e xelkê êzdî nizante rastiya keftina Şingalê çi. Illa ew biçin bo bêjin. Çavê di xelkê vebûne, sosyal medya, ragihandina nûke hemû rastî gihandiye û xelkê êzdî zant û serdevê serzerdevê kadirêt wan, fermandêt wan, kûroka bangeşê bo lîstan dikin her ew bû gotî partî vekirşe. Bo nimûne Qasim Şeşo. Her ew bi rojê di ewlatê ser televîzyonê û ser qenalê wan Rûdaw gotî filan kes filan kes filan kes nav kirin. Hêzê di partî vekêşandin. Hokarê kevtina Şingalê û soz jî dabû xelkê Êzdî ku bi wana nehêrt ey bi xwe. Îro ke bangeşê bo wî lîstê diket bila xelkê Êzdî baş zanin kîye dû rûyê diket, kîye dû faqiyê diket, kîye wan difiroşt û wan dikirti di bazara de. Belê kak Navê tu jî bêjî ku Êzdî dengê xwe bidene vê lîstê. Xwedê ez. Ku bûya egerê Xwedê ez cînosayîdê bi serê wan. Xwedê ez min gote jî min berî niha jî gote te heke Êzdî me divê meselen xwe re ixtiyar kin ew tiştê ke kî bûye sebeba wan dengê xwe nedine wî careke dî bifiroşin. Lên ew ew şexsa ew welaw efwan ew ew însîhaba a Şingal ev qayma niha ev bûye sebeba wan. Ji heke dengê xwe dîsa bifiroşin. Ev yeke xwe ye. Em ba Êzidiya dimîne, ba xelkê Şingalê dimîne. Xelkê Şingalê heke em divê piçekê ew jî bi gundê Koço bifikirin. Piçekê van keç û jinên me bifikirin. Û ewan biryar da got em ê van mesûlê Şingal me gelek xelkê şebê Şingalê ev belengaz ev ê dike yek li mala wan de mayî. Yek şexs li mala wan de mayî. Ji bîstîh neferî yek şexs maye. Ewan ser xatira wî wî şexsî bila yek ji van haba muhasebe kirin ser ser xatira şexsekî. Ne yanî 5000 keç û jinê me keve destê DAIŞ de yek şexsî mesûlê Şingalê bila Êzdî jî bê ne şert Kurd. Em nabêjin Kurd. Bila heta bi zabitê esayîşê Şingalê bila ketiba muhasebe kirin ka were çira we we însîhab kiriye. Bila ev şexsek yek şexs nehate muhasebe kirin lilesef. Bila yanî mefrûd ev heke ev şexsa habana muhasebe kirin wella wê deng anîbana heta tune jî bes. Wê deng û we'dan we'd dan got wê muhasebe kirin bes niha wê Duhokê û Erbîlê ne tiştek nebûye weke weke keçeke êziya nekeve destê DAIŞ de weke hezarê êd muqabere cemaî li Şingalê de hestîne hinek hinek cinsiya xwe dibînin tên fatihê çêdikin li şariya cinsiya xwe hatine cinsî dîtîne fatiha xwe çêdikin. Gorî nedîtîne. Ah gorî nizanin kê tên fatihê çêdikin û alem tê fatiha wan. Belê behsa muhaseba kirina hindek kesan ku bêne sizadan. Berî çend rojeke li Iraqê ku Mehdî el-Xerrawî ew kes kokê bûye egerê keftina Mûsil biryara sêdarê dayîn. Boçî wek Kurdistanê hema biryara sêdarê bila nebitin babo hema zindan kin her çend bo çend meheke hat nakbêjin gelekî. Boçî ev kare nehate kirin Kurdistanê. Ez hez dikim ev ê temaşeyê bernamecê te bikin vê pisyarê ji xwe bikin. Bernameyê te yê arastekirî bo cadeya Êzdiya. Bi tiriya temaşevanê di bernameyê te xelkê Êzdî ne û ew xelkê dê çi dengî de dikin. Ev pisyara nik wan jî ew bersivê jî zanin. Bila wijdanê xwe aram bikin ew sizayê bidin. Îro ke karta dengdanê, wereqa dengdanê siza ye. Tu çîlanekî siza dê ke xizmeta te nekirî yan tu şikandî, kerameta te şikandî. Tu jî bi dengê xwe îro wan siza bidî. Eger wan ew serkirde, ew fermande siza nedanê dibûne hokarê keftina Şingalê. Îro ke wê lîstê wê hizbê pêk ve siza bide. Xelkê pê çê dibin. Balansa hêzê û balansa proseya siyasî li Mûsilê ê te guherîn dengê te Êzdiya. Ka çawa destûrê Iraqê li 2005 bi dengê te Êzdiya ser girt. Ka çawa hemîşe lîstê te Kurdistanî li Mûsil bi dengê te Êzdiya gelek kursî tînan welê dikir ku gelek postê ê giring û hestiyar Mûsilê bikevine destê wan îro dikarin dengê te xwe ji destê te wan bîne derê jî. Ev ezmûnek e. Tecrûbeke xelkê Êzdî, miletê Êzdî tê de diboritin. Bila xwe taqîket ka şêt ew xwe wan layana siza bidet yan ne. Belê kak Nasir, yanî me dît li van hilbijartinan de jî li van rojê dimayê jî ku çend rojek mane bo hilbijartina ku hindek aliyên siyasî, hindek kandîdêt wan bijîn layengerên wan 16 Oktober bi xwe kîne manşetekî mezin ji bo reklama xwe ya întîxabata û weşkandina êketî. Ev ê çawa dibînî? Ev 16 Oktoberê bi tenê xiyanet hatiye kirine? Yan jî tu dibînî xiyanet e yan jî yanî bêjîn berevanî kirine ji xelkê Kerkûk. Xelkê Kerkûk xelkekî ciwamêr e. Xelkekî xudan keramet e. Duwazdeh pênc heke yeketî, heke partî, heke her layenek hokar bû ev rûdanê li Kerkûk çêbûn gereke siza bidin. Ewliya û Hizba Esî de. Ka çaz daxwaza xelkê Êzdî dike me li Şingalê wê lîstê siza bidin yê bo hokarê wê keftina mezin. Eger Yeketî Niştimanî Kurdistan hokarê wan rûdanê Kerkûke bila dengî nedenê. Eger ne 25 neha referandûm ew proseya hatiye kirin ne di wextê xwe de û bibe hokar ku leşkerê Iraqê hêriş îne ser cihê nakok hemû. Eger hokarê Yeketiyê bila Yeketî siza bidin. Wel 12 pênc dê diyar bitin kî hokar e. Aslan hindeka biryara xwe da ma ji prosa hilbijartinê ji Kerkûk vekişand. Zanîn çû resîd nîne û xelk bo xelkê hemûyê diyar bû jî ke hokar ew bûn. Hokar siyaseta wan a şovînyane ya tund bû beramber hikûmeta Iraqê. Ew bi hêriş hate ser cihê di madde 140 ê giringtirîn bacêr jî giringtirîn cih jî li wê deveran bêjinê madde 140 yan cihê di nakok Kerkûk e. Kata gurza mezin ber Kerkûk dê kevetin. Ew bacêre hemîşe benkek bû bo Yeketiyê, dengê Yeketiyê, cemawerê Yeketiyê, serkirdêtê Yeketiyê. Dinyayek şehîd, enfal li wî bacêrî day. Yeketî çûca destberdarî wî bacêrî nabit. Hemîşe ji di piştevan bitin û diyar bû jî van rojê di borî Yeketî çi manorên ên hilbijartinên mezin wê der encam dan. Ku çû partên siyasî niqa ne li Kerkûk ne li hîç şarekî diyê Kurdistanî îsti'raz yan manorên wesa ên hilbijartinê bikin. Nekirîne û neşêm bikin jî. Kerkûkê jî dê balansa hêzê vê carê guhert. Kerkûkê jî dê vê carê biryar det ka kî ye niqaritin îdara prosa siyasî li Herêma Kurdistanê biketin û bi we rê gir ku Kerkûk neyête ser Herêma Kurdistanê ji ber ku eger Kerkûk hat baş salê borî jî da îro ke zorîna Herêma Kurdistanê, zorîna dengê Perlemanê Kurdistanê, zorîna post û dê destê Yeketî Niştimanî Kurdistan da me. Ya tu nabînî ew şik siyaseta hekîmane bêjin ya Yeketî Niştimanî Kurdistan ku xweş bi Kerkûkê vekêşand da ku karesateke yan cînsayeteke weke Şingalê bi serê wan danêtin. Ev e. Lêdwanê Yeketiyê diyar in. Ewilî jî gotîne şerek bû ne bi xwasta me bû, ne bi xwasta Yeketiyê bû. Me ew şera nexwastiye, me bêminetî nedaniye çû layane. Ne em bûn ser televîzyona me got heke bên dê dersekê deyne ji bêr nekin. Kemal Kerkûkê wan bû. Keçê du teqaat navêtin pereyê rojavaya Kerkûkê çol kir ke pişta Yeketiyê bû. Heta neft li Bay Hesen û Cambor û Avana hebû. Yeketiyê kir û nekir. Wê cî berden. Ew cihê zûnê me ye. Welê hatibû ku bi şerekî nav xwe wî cî berden, bernedan. Çawa du telqêt Heşdî Şe'bî hatine teqandin, ew cihe berdan û revîn hatin li Dûbiz şer kirin. Li Dûbiz jî hêzê Yeketiyê bûn şer kirin. Fewcê dika Kosret bû şer kirin, ne hêzê wan bûn. Heke wan li Dûbiz şer kiriba, bila li Şingalê şer kiriba, bila li Mexmûrê şer kiriba, bila li Başûrê Hewlêr şer kiriba, bila li Deşta Neynewa şer kiriba. Kerkûkê ketiyê berdevan, cê dîkê berdan. Ev e sê çar car ev deverine berdan û hatine ve hêlan û çolkin. Ev duwelê hat dûdiliyek nik vê xelkê çê wan nizan te çi bikin no. Key mesela êzdiyê Şingalê çi bikin? Li gel kê bin, ser kê ve bin? Çarenivîsê xwe diyar kin gel hikûmeta Iraqê bin, xwe dûrî Herêma Kurdistanê bikin yan jî pêçewane bêjine Iraqê em ne li gel wê ne em şona em beşekin ji Herêma Kurdistanê lê ew layê desthilatdar ve sê cara Şingal şol kin. Xwe xelk ji her pê ve nabin. Mamosta Newaf, sibê duşê Parlemanê Iraqê û Hebûna hejmareke mezin ji van tatiyan rizgarkirin niha di jiyaneke zehmet de derbas dikin nav kampa de. Nêzîkî bitir 3000 heta navê mayî jî di nav destê DAIŞ de bê serûşînin. Tu dikarî li wê dikit berlemanê de çi bikey ji bo çikê harîkariya wan bête kirin yan jî bêne rizgarkirin yê dî. Dengê xwe çawa bigihîne xelkê? Xwedê em êzdî dengê xwe em dî digihîne. Ma ez ê bijim te heke tiştê bi me çê bibê, ke tiştê bi me çê bibê em ê gihînin. Ekîd ev şerefa me ye. Ekîd mesela keç û jinên me heçê zanîbê şerefa wî ye. Ez çi re nebijim ê ê bibe sebeba a şerefa me bila careke dî nê ne me nekenê. Ez çi re ez wisa ekîd ba em ê em ê vî şixulî ekîd vî hedefa me reîsî ev ekîd ev e. Bes heke dengê me jî li perleman de li esef ew jî ew jî weke weke xelkekî ew jî hisa me nakin. Ew jî hisa me nakin dengê xwe. Tehalifa di nav xwe derkeve çekin ji bo piştevaniya vî vê dosyeyê vê melefî bêjî. Erê a em em ekîd em ê melefê ê vî tiştî fekin ê van naziha û van însîhaba Şingal û van van naciyata û mextûfata ekîd em ê vî melefî vekin. Ji heke ew jî dengê me bikin û dengê me bigihîne hineka cîhatê dewlî ye. Ne şert em mutalebe bikin û em refz em bifeşilin li axa xwe de. Bes em dê keyn. A em dê keyn, em dê keyn ekîd em dê keyn bes me divê bi cî bînin. Me divê şerefa a êzdiya şerefa Iraqê hemûyê bê. Şerefa Kurda bê, şerefa Ereba bê. Yanî niha em em min dît meselen wextê vê vê ewa karesata Şingalê û keç û jinê me kene destê DAIŞ de bisilman e, Kurdê bisilman, Erebê bisilman heta niha istinkarek cemaî nekirin. Mesela bila derkevin şara got bana ev ev şexs İslamê namesilînin. Ev şexs İslamê namesilîn. Ev ne ev ne İslam e. Îstînkareke cemaî me nedît di şar'a de. Xetîbê li wan li camîê de negotin rojekê ev tişt ev îstînkareke mezin me diviya. Ne meselen hevalekî şexsî hevalê min bê îstînkarê bike. Ev heva heva ev şexsî ev. Şekil şexsî. Şekil cemaî me diviya bisilmanê hemû rabûbane dewleta hemû dewletê îslamî hemû gotibane ev tiştekî xeter e. Ev tiştekî ser dînê îslamê xeter e. Ser dînê îslamê tiştekî xeter e. Kak Nawa ji ber demê şik Behsa Şingarê hate kirin ku berî çend rojeke kadirekî parteke diyar ku got Êzidî Şingarê revîn Şingar berdan nema berdaye. Ev jî wan dimetilînê ew ê ke berdayîn. Ew ê ke wisa gotî ê ke berdayîn ê ke berdayîn wan dimetilînê. Ê ke berdayîn ew jî wekî Mesûlê lijnê, lijna Şingalê û ew jî wek her wekî wan e, ew wan re ye. Yê ke ber dayîn ew wan e dimesilînê, ne Êzidiya dimesilînê. Belê kak Nasir tu çi dibînî bo vê axiftinê? Yanî gelek ca gotî Êzidiya şer nekir, Êzidiya Şingal hêlan. Erê Êzidiyan ew çeke hebû ku berevaniyê bikevin? Ew xelkê ew Êzidî bû ev axiftinê? Nexêr. Xelkê Şingalê bû nizanim. Na xelkê Duhok bû. Ew berevaniya Êzidiya û ew şerê Êzidiya li Girzerik û Sîba Şêxidrê kirî. Daiş bi lêdwanê Daiş xwe gotî me li ber bû em dewleta biêxîn sinûra derbas kên em çaverê vê miqamê nebûn. Sê hêriş heta berê sibê li ser Girzerê şikest. Kak niha belkî çunke tu Pêşmergê pêşmergê êd êd êzdiya êd partî wê ketî ewan şingal ewan ke yek hatiye kuştin ew wan şer kiriye. Ez zanim neh pêşmergê dê ketî li koçê hatine kuştin. Ez zanim neh pêşmergê dê ketî li koçê hatine kuştin. A êzdiya xêr êzdiyakî şer nekiriye. Bila kes nebêje yek telqe ji vê qeweta Şingalê pêşmerge nehatiye teqan. Em nikarin em teban em ê gaz naxweş wan kin. Hêrişa Iraqê ne li wê derê wextê hingî wextê DAIŞ. Yek yek şertê Iraqê nebû. Yek cindî cêşê Iraqê nebû li Şingalê de. Û heke heba jî îdara li destê wan de bû. Belê me dê em bitir me gengeşe gel we kiriba ser hilbijartinan lê diyar e demê me nema. Heke peyva te dimayê kak Nasir. Tu çi bêjî? Peyva min a dimayê ez arasteyê xelkê bajêrê xwe dikim. Bi rastî Dihok rewşa Kurdistanê ye. Ji notoyekê were layenekî hind serkut kirîne, çû mewda û azadî bi wan nehêlaye. Van giriftê di mezin, vê jiyara wan keftiye di metirsiyê de, van giriftê darayê di mezinê teyîn. Rê nedan ev xelkê Dihokê bê dibêjtin ka mafê di me. Ka azadiya me, em jî xudan serweyîn, em jî xudan kerametî, me jî şoreş kiriye, me jî qurbanî dayîne bo vê ezmûnê. Îro bi gurûtîn ve bêne ser dengdanê. Ewelan baykota prosa dengdanê nekin, heke ne diyarî bi dengê wan nêde kirin ya duê jî dengî nedene wê lîstê. Ew ê bûye hokar ku Duhok ji rewtê pêşkeftina Iraqê û Herêma Kurdistanê veqetiyêt û kurdayetiyê jî. Dest xweş. Kak Newafaka peyva te dimayê çi bû? Wela peyva min e domayekê silavê min ji xelkê Şingalê re heyne hemû û me divê ciret radine ser sindoqa vê teqê roja duanzeyê pênc çine ser sindoqê denganê û dengê xwe bidine wê listê ew liste a ke feydekê carekê li wan bike û dengê xwe nedine yekî listeke ke xayintî li wan hate kirin. Belê spas bo kak Nasir Kirêt ser lista parêzgeha Duhokê jimare 5 ku tu mêvan bî li bernameyê me werkirin. Dîsan jî spas bo Newaf Salim ser lista 162 ew jî ser parêzgeha Mûsil jimare 47 ku îro tişik mêvanê bernameyê me werkirin bûyî. Belê bînerê jal hêrke şevan tê dima yeka vê xelekê ji bernameyê me werkirin heta çarşembeka dî hindek mêvanê dî ev çaw di bextewer bin.